Alexander Hamilton dest bi nivîsandina kaxizên federalîstê kir bi hevkarên xwe re John Jay û James Madison ve ji bo piştgirî ji destûrek nû saz bikin û pêşve bibin. Gotara yekem a federalîzmê pir bi hûrgulî, pir bi navûdeng, pir bi baldarî hat amadekirin da ku weneyek pir erênî û pêwîstî ji destûra nû bide. Ji ber temaşevanên xwe, Hamilton ji jêhatîbûna xwe ya nivîsandinê de û hem jî nêzîkatiya xwe ya ji bo pirsgirêka di dest de pir jêhatî bû. Temaşevanên wî ji koloniyên berê bûn û hemû ji xwiyên mal bûn û mêr bûn û dewlemend bûn û Anglosaksan bûn û xwendî bûn ku nav pergalên damezrandî yên koloniyan de xwediyê cîn bûn. Her çend wî bi zelalî li ser rola berjewendiyên taybetî, komên berjewendîxwaz û hewldanên wan ji bo domandina statîkoya teqez kir jî, stratejiya wî ya sêwirana baş hîşt ku ew li ser xetek pir be xaş bimeşe da ku kesek ji xwendiyên axa hêzdar aciz neke. Dema ku maseyê li ser muhalefete zivirand û bi hosteyî sûcê wan ji wan re vedigerîne jî ji sûcên erîşkar û berteng dûr disekine. Federalîstiyek bi eşkeretî dest pê dike ku hikûmeta federal a heyî encama qazayek û zorê ye. Her wiha têk çû. Ev bi hosteyî bersivê dide tohmetên ku dibêjin federalîstan bi xwe xizmeta xwe dikin. Di hema demê de bi heman tohmetbarî re li dijkar dixin, bêyî ku bi avayekî eşkere êrîşkar bike. Di gel weneyê neyînê ya nerîna dijkarbûnê, ew bi jêhatî radixe pêş çavan. Zû şaxek zeytûnê ji wan re dirêj dike. Ji Hamilton re dibe ku wan hêzên dijber bi rastî bawer bikin ku ew rast in, bêyî ku niyeta xirab hebe ku desthilatdariyê bigire. Dibe ku ew bi qasî merivên dinê baş in, lê di baweriyên xwe de xelet têne şîrovekirin. Berî ku ew êrîşek bi taktîk li ser aliyên dijber bike, ew girîngiya nehovîtî teqez dike. Hamilton avayên wan ên pir bi deng, xerab û xîret rexne dike ku ramanên xwe pêşve bibin da ku yên din veguherînin. Hamilton vedigere ser armanca xwe piştî ku pir hovane lê bi rêzdarî li dijberên xwe taktîkên wan dixist û di navbera taktîk û mebestên her du aliyan de wekheviyê dikişand bêyî ku guh nede ku nîşan bide ku aliyê wî yê niqaşeyê hêja ye. Ew naxwaze dijberên xwe tenê bihêle. Berevajî vê yekî ew dixwaze bala wan bikişîne ser pêşniyara xwe. Ew ji wan re zelalî û rastiyê pêşkêş dike. Ew ne li ser wî ye, ew li ser tiştên ku ew ji tebaşewanên xwe re pêşkêş dike, hewcedarî û daxwazên wan e. Paşê ew mijarên ku ew ê bi zelalî û rastî pêşkêşî wan bike rêz dike. Hamilton dubare dike ku piştî ravekirinên wî yên wan mijaran, dê temaşevanên wî razî bibin û dê piştgirî bidin doza wî ya hêja. Ew gotinên xwe bi hişyariyekî diqedîne, Hilweşandina hikûmeta federal a heyî dê bibe sedema karesatekî. Sedema Hamilton a derxistina makezagona nû ew ê ku bersivê bide kesên ku destnîşan dikin ku berê destûrek heyî û hikûmetek federal hebû. Ew diyar dike ku tewra hikûmeta federal a heyî jî di metirsiyek de bû ji ber ku yên ku di bin qulbucaxan de digotin ku piştgiriyê ji dewletên serbixwe yan konfederasyonê re berhev bikin jî hebûn. Ew teqez dike ku ew êlên nû heke werin damerazandin dê dawiya wan hemûyan be. Dawiyê de ew soz dide ku bi gotarek nû vegere ku bi taybetî qala wî ya paşîn. Di Federalist yek de Hamilton hin êrîşkariyek li hember muhalefetê da nîşan da, hin xweparastin da ku niyeta tevgerê zelal bike û hin dilovanî bi gihandina muhalefetê re da ku ji wan re xilaziyê ji bo vir û nebaweriyên wan pêşkeş bike. Ji ber ku Hamilton dibêje ew bawer dike ku ewnê din merivên baş in. Ew gotar eşkere dike ku çawa her du alî di encama her guhertinek li ser hikûmetê federal de berjewendiyek mezin hebû. Her aliyek bi mafdarî aliyê din bi destkeftiyên malî û berjewendiya xwe ya li dijî berjewendiya giştî tawanbar kir. Di gotarê de bi kurtî li ser xurtkirina desthilata Hikûmeta Federal a Navendî û Yekkirina Welatê Nû hatî damezrandin ku ji 13 koloniyên berê pêk dihat sekinî. Armanca Hamilton ew bû ku qonaxê ji gotarên pêşeroj re saz bike û tavanên li dijî federalîstan paqij bike. Bêguman ew got ev gotar armanca xwe de serkeftî bû.